سپاس بۆ ئەوانەی دەنگیاندا، ئەوانەی دەنگیان نەدا، ئەوانەی ڕۆژی دەنگدان نەچوونە پەرلەمان. سوپاسی هەر هەمووتان دەکەم. هەر یەک لە ئێوە نێچیروان بارزانی پشتێ سەوند خواردنەوە کە سەرۆکی هەرێما کوردستانی یەکەم گوتار وەکە سەرۆکی هەرێما کوردستانی پێشکەش کرد و دەستپێکە گوتارا خۆدا بەخێرهاتنە میێڤانên ڕێوڕەسمێک و سپاسیا گەلێ کوردستانی و پارلەمانی کوردستانی کرد. سەرۆکێ هەرێما کوردستانê de gotara xwe de bixêrhatine kesayetî û berpirsên Iraqê û mêvan û şandên pile bilindên welatên cîhanî û herêmî û nûner û diplomatkaran kir li Herêma Kurdistanê û Iraqê. Nêçîrvan Barzanî di yekem gotara xwe de weke serokê Herêma Kurdistanê ragihand. Sepasiya serokatiya parleman û parlamentarên Kurdistanê dikim ku li cihê gelê Herêma Kurdistanê deng dane min û her wiha spasiya parlamentaran kir çê ew ê ku deng pêdane û ewên ku deng jî nedanê û ewên ku neçûne jora parlemanî jî. Serokê Herêma Kurdistanê daxuya kirin ku hemû parlamentarên Parlemanê Kurdistanê nûnerên gelê Kurdistanê ne û ji aliyê partiyên xwe ve hatine raspardin ku erkê dîmokrasiyê xwe birêve bibin. Nêçîrvan Barzanî amaje bûye çendê kir ku cenabê Serok Mesûd Barzanî roleka girîng de têkşikandina rêxistina terorîstiya Daişê de dît û cenabê Serok Barzanî şev nixûnî dikir li berên cengê û ezmûna xwe ya pêşmergeyatiyê ya bêhtir ji pêncî salî xiste xizmeta gelê Kurdistanê de. Nêçîrvan Barzanî got jî ew berhemên haw destkeftên dîmokrasî ku hene li Herêma Kurdistanê rola Serok Barzanî ya girîng tê de heye ku bo yekem car li sala 1991 Serok Barzanî daxwaza encamdana hilbijardinên dîmokrasî û azadane kirt bo Herêma Kurdistanê. Serokê Herêma Kurdistanê amaje be qurbanîdana pêşmerge kir û silah bo pêşmerge û birîndar û şehîdan û artêşa Iraqê û heş de şeعبî kir ku di qunaxên sext de roleka wan ya girîng hebû. Her wiha Nêçîrvan Barzanî spasiya hêzên serbasiyê welatên endam di hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê de kirt bê serokatiya Amerîka. Serokê Herêma Kurdistanê got ku di qunaxa bê de ew ê hewl bidin ku pêşmerge yek bixwin û bihêz bikin û weke beşekî ji sîstemê baravaniya Iraqê maf û şayesteyên wî hebin. Nêçîrvan Barzanî got ku Kurdistan weke herêmekî federalê Iraqê selmandiye ku beşekî karîgerên navçe û navdewletî û roleka berçav wî heye û hemû pêşkeftinên cîhanê bandora wan li ser Herêma Kurdistanê heye û qunaxa bê jî wê peywendiyên Herêma Kurdistanê li gel Iraqê û welatên cîran û dostan li ser astê cîhanî bihêztir bikin. Nêçîrvan Barzanî got ku daxwaza min weke serokê çend salên bê Herêma Kurdistanê ew e ku pêk ve arasteya hevbeş dest nîşan bikin û pêk ve kar bikin li gel Iraqê û welatên cîran û welatên cîhanî da ku barûdoxeka guncaw dabîn bikin û jiyan û guzeraniyê berev pêş ve bibin. Serokê Herêma Kurdistanê got ku me umêd bê destûr hebûn lê bedaxewe destûr nehate cî bicîkirin û ew Iraqa ku xewn pê ve dihatine dîtin nehate damezrandin û Herêma Kurdistanê rol û beşdariya wî ya kare hebû di berevanîkirinê de di ber Iraqê de. Serokê Herêma Kurdistanê got ku tu bedîlekî din ji bilî destûr nîne ji ber bi ezmûn me dît ku piştgûxistina bi mebest û ya bê mebesta destûr û bi bêsedema kêşe û lêktirazanê di navbera pêkhatên Iraqê de. Serokê Herêma Kurdistanê got ku di dîroka nêzik û dûr de hatiye xuyakirin ku şer dibe sedema wêrankirina welatan û gelek caran şerfiroj hizra wê çendê nakin ku agir wê wan jî bigirê. Bo nimûna rejêma berê Iraqê dema ku li gel Îranê û Kuwêt û di navxwe de jî şer dikir û di dawî de jî Iraq hate wêrankirin û ew bi xwe jî ji nav çû. Di dawiya gotina xwe de Nêçîrvan Barzanî tekez kir pêwîst e ew samanên sirûştiyên dewlemendiyê ku niha li Herêma Kurdistanê hene bikevne xizmeta gel û welatiyên Herêma Kurdistanê de.